Ev dîmen ji kargehaka tekstîlê ye bêguman temaşevan hêja. Seferberiya îstîhdamê xanim û jin û genc di vê kargehê de dixebtin. Ev der hezexa me ye, hezexa me ya Şirnexê ye. Tabî malûm e bi piştgiriya ya dewletê sektora tekstîlê de ku her ku roj diçe ev sektora tekstîlê li heremê berbelav dibe û mezin dibe. Hezexa Şirnexê jî yek ji wan navçeyan e. Karsazê erebana Hezexê bi saya Îşkurê li gundê xwe fabrîkeyeka tekstîlê vekir ku ev dîmen jî yên wê fabrîkê. Di fabrîkê de niha nêzîkê 50 kes dixebitin lê di rojên pêşiya me de îhtîmaleka mezin e ku ew ê fabrîka mezin bibe, kesên ku ew ê wir de jî bixebitin ew ê zêde bibin. Em dibêjin saet xweş. Karsazekî ji Hezexa Şirnexê bi piştgiriya Îşkûrê li gundê xwe febrîqeya tekstîlê vekir. Di febrîqeya li gundê Erebana Hezexê de derdora 50 kes dixebitin. Me ji qurs program me dane vî îşverenê me nêzîka 30-40 heb qursiyer me danê. Li vê dê bi sîgortalî dişixulin. Hem meslekê xwe girtin û hem jî li aîla xwe re destekê dikin. Amaca me jî ew e ku gencê me, xortê me û keçikê me li vê dê bisekinin. Rayedar dibêjin piştî teşwîqan li herêmê sektora tekstîlê her sal bi pêş ve diçe û mezintir dibe. İş yeriyê me qetqiya İŞKURê ev der min vekiriya. Xwedê ji we razî bê qetqî dane me, ez jî qetqiyê dikim. Min îstîhdam saxlemiş kiriye. Ez dixwazim ku ez hê bêhtir mezin bikim qetqiya dewletê û Xwedê ji we razî be. Bi saya atölyeyê karker êdî ne li xerîbiyê, li bajarên xwe dixebitin û debara mala xwe dikin. Piştî ev derve bû elhemdullah em wî der devê deriyê xwe de mala xwe pê xwe dîtkin. Me zarokê xwe dibirin û em diçûn çape bû, matot bû, em diçûn findiqa, em diçûn qeysiya. Yanî Xwedê mirov niha elhemdullah baş e. Em li malê bûn me ti îş nedikir. Me îşê me nebû. Bilo xweştir e em ji xwe re çixulin. Em li vê dê çixulin em gêçime mala xwe dikin. Em yardimê didin aîla xwe. Îhtiyacê aîla xwe jî yê malê jî em wana hemûka geçindirmiş dikin. Qeymeqamê Hezexê Zafer Sağ sertîfîka da karkerên ku dixebitin.